Navê min Hojîn Hêriz ji xwe ji bajarê Dirbêsiyê têm nasîn. Rastî wekû helwest û nerînên di derbarê şoreşa nozdehê Tîrmehê salvegera şoreşa nozdehê Tîrmehê di serî de em li Rêberê Netewî em pîroz dikin. Her wiha em li malbatên şehîdan pîroz dikin ji ber ku gelek Bedelên giranbuha di hundirê Şoreşa Rojava de hate dayîn, lê ew jî bûn xwediyê vê şoreşê û xwediyê ku civak werê azadkirinê. Her wiha Şoreşa Rojava rastî ev di derbarê çend sala de dewam dike. Di hundirê Şoreşa Rojava de gelek guhertin û veguhertinên pir cuda hate çêkirin. Şoreşa Rojava bû mînaka hemû cîhanê, bû mînaka hemû dinyayê, her çar parçeyên Kurdistanê em bêjin ji Başûrê Kurdistanê hetanî Başûr û Rojhilatê Kurdistanê û hemwelatiyê Ewropa giştî cihê xwe di nava şoreşê Rojava girtin. Bi rastî dibe ku êşekî gelek mezin di hundirê şoreşa Rojava de hate derbaskirin lê li hemberî wê gelek Bedîlên giranbuha jî hatin dayîn û li hemberî wê jî gelek destkeftî û serkeftinên gelekî mezin jî hatine dest bixistin. Hetanî roja îro jî berdewam in. Rastî di hundirê şoreşê de herî bêtir kesayeta jin hate îsbatkirin. Jina Kurd bi taybet. Bi her awayî rola xwe lîst di nava şoreşa Rojava de. Him ji aliyê berxwedana çandî ve, berxwedana ziman ve û him berxwedana parastinê ve jî berxwedanekî gelekî mezin hate îsbatkirin, bi taybet ji milê jin ve di hundirê şoreşê de. Her wiha em dikarin bêjin ragihandin û em bêjin di nava şoreşa Rojava de rastî Ragihandinên me berê çiqasî hebûn jî lê roleke pir zeîf dihate lîstin. Lê di hundirê Şoreşa Rojava de ji xwe gelek em bêjin rojnamêvan û kesên ku ragihandin dikirin gelek hevalên me jî şehîd ketin. Li hemberî wan em keda wan silav dikin û bi bîr tînin her tim. Rastî rola ragihandinê di hundirê Şoreşa Rojava de roleke gelekî mezin hate lîstin. Gelek îmkan û derfet hatin dayîn di hundirê şoreşê de. Gelek tişt hebûn, gelek em bêjin sînor hebûn, gelek derfetê ku hebûn berê hatin qedexekirin. Lê bi saya şoreşa Rojava û bi saya keda şehîdan fikr û ramanê Rêber Apo me dikarîbû gelek tişt qezenc bikirana di hundirê şoreşê de. Me dikarîbû rastî rola ragihandinê di hundirê şoreşê de ragihandina me di hundirê Rojava de dikarîbû temsîla dinyayê bike. Yanî ne tenê di Rojava de ji ber ku ragihandinekî azad derkete holê. Çi êş û azarê ku di hundirê şoreşa Rojava de hate qewimandin eynê di lehzê de, eynê deqê de ragihandina me dikarîbû xwe bigihandayê. Di her alî de, di her cebhê de, di her kêliyê de, di her qadê de ragihandin jê re amade bû. Rastî roleke gelekî mezin di milê ragihandinê de hate lîstin di hundirê Rojava de. Yanî em dikarin bêjin serkeftina herî mezin ya ragihandinê bû di hundirê Rojava de û ya duyemîn jî serkeftina rola jin bû. Rola jin dikarîbû bêje ez jin im û xwedî maf im û xwedî mafê xwe derkeve û nirxê civakê biparêze. Bêhtirî xwe yê ku parast jin bû. Yê ku ev şoreş parast ji xwe huner bû. Em dikarin bêjin hevalê jin bi dengê xwe her wiha ziman parastin, çand parastin, aborî parastin. Rastî şoreşa Rojava ji bo me şansekî gelekî mezin bû. Em çiqasî ji bo wê bixebitin jî em tim deyndarê şehîdan e rastî jî. Lê ema ev şoreş ji bo me şans bû û şoreşa Rojava ji bo me mirêkeke tê dîtin di cîhanê giştî de û ne tenê gelên Rojavayê Kurdistanê xwe tê de dibînin, dinya û alem giş em dibînin îro her kes yanî bi ser Rojava de tê, her kes cihê xwe di nava Rojavayê Kurdistanê digire, bi taybet di nava şoreşê de digire cihê xwe û kêliyên şoreşê jiyan dikin. Çima? Ji ber ku her kes mafê xwe di hundirê şoreşê de dibîne. Her kes qîmetê xwe dibîne. Em îro dibînin rastî gelek derfet û firsetên gelekî mezin jî ji Rojavayê Kurdistanê re hatî dayîn. Bi saya me ku keda şehîdan e. Dibe ku êşekî gelek mezin jî hate derbaskirin lê li hemberî wê jî rastî tekoşîne û berxwedaniyeke gelekî mezin bê hempa jî heta niha jî tê derbaskirin me bi dest xistin. Hêviya min ew e ku em bibin yek, yekîtiya Kurda em ava bikin. Bêhtirî xwe em xebatê xwe baş pêş bixînin. Herî zêde em vê şoreşê kêlî bi kêlî em şoreşê jiyan bikin. Tiştê ku şehîda ji me re hiştî em biparêzin, em nirxê wana biparêzin, em ji dil û can de rastî jî nêzîk bibin. Bajarê me yê ku niha di bin kontrola dijmin de ne, herî bêhtir em bangawazî bikin, çalakiya li dar bixînin, em yekîtiya xwe xurt bikin, em yek al, yek ziman, yek netew, yek ol em ban bikin di hundirê Rojavayê Kurdistanê de. Ta ku em bikaribin wekû bajarê Serêkaniyê, Efrînê her wiha gelek bajarên dîtir jî em vegerînin. Gelek miletê me niha bi rastî di koçberiyê de ne, di kampa de jiyan dikin. Ji te ev jî bedîlê şoreşê ne yanî rastî jî. Hêviya me ew e ku bajarê me yê dagirkirî vegerin û hêviya me ew e ku dilên dayika ku êşiyane înşala wê rehetî jiyan bikin û hêviya me ji vê sala nû ya salvegera Rojavayê ku em jiyaneke azad û wekhev û aram bijîn di hundirê Rojava de. Gelek spas dikim. Destpêkê navê me Can e, Can Elewî, nûçegihanê Ajansa Hawar, bajarê Dirbêsî ye. Destpêkê bi boneya salvegera yazdemîn ya avakirina Şoreşa Rojava em vê şoreşê li tevahî gelê me yê Kurdistanî li hemû şehîdên şoreşê ji Rêber Apo re em pîroz dikin. Yanî destpêka ji destpêka Şoreşa Rojava heya roja îro derbasî sala 11 dibe. Ji destpêka wê heya roja îro em dikarin bêjin bi awayekî azad jiyan dikin. Li vê derê li Rojavayê Kurdistanê piştî zexta rejîma Sûrî, piştî dagirkir, piştî ewqase dagirkerî, piştî ewqase tundî di derheqê gelan îro em dikarin em bi awayekî serbest, em bi awayekî azad li herêmê xwe dijîn. Tabî di Şoreşa Rojava de rolekî sereke yê ragihandinê jî hebû. Yanî ragihandin yanî bi gelek hevalê me yê di vî karî de cî digirtin gihiştin asta şehadetê. Hijdeyê yanî hijdeyê vê mehê jî hijdeyê Temûzê salvegera şehadeta Mustafa Mihemed hevalê me nûçegihanê yê Ronahî bû. Her wiha gelek hevalên me yên şehîd di oxira heqîqet û rastiyê de di şoreşa Rojava de canê xwe feda kirin, gihiştin asta şehadetê. Û her wiha meselen ragihandin rolekî baş, em dikarin bêjin rolekî baş di şoreşa Rojava de lîst. Meselen em bînin ser Ronahî TV, Ronahî TV ji destpêka şoreşê her roja îro her bûbû dengê gel. Dengê dengê gel her meselen ji destpêka şoreşê her rastî derdixist meselen keda gel di şoreşa Rojava de şoreşa Rojava çawa berdewam kir her wiha keda şervana derxist pêş û dervî qenata ronahî meselen heya roja îro gelek yên televîzyonê hatin avakirin gelek radyo hatin avakirin ajans hatin avakirin. Cihê wan di derxistina rastiyê de çêbû yanî em bêjin piştî êrîşên DAIŞ'ê di sala 2013 yê ku li heremên Rojava yanî lê ku li ser heremên Rojava hatin kirin beriya wan jî Cebhetun Nusra çeteyên Ceyşul Hur hinek herem dagir kirin. Berxwedaniyekî yan jî şerekî pir dijwar li van heremana çêbû. Heya 2019 jî di şerê Baxozê de rola ragihandinê rolekî pir sereke tê dilîst ta ku meselen şerê rastiyê şerê dijwar yê ku meselen şervan û gel kirin heya roja îro. Yanî ragihandin hişt ku şoreş ev şoreş, şoreşa Rojava biv yanî li ser astekî cîhanî her kes bi navê şoreşê ban dike û her kes bi navê şoreşê diaxive. Yanî di roja me îro de gelek kes ji tevahî cîhanê tên. Rojava ji bo ku bibînin ev rêveberiya xweser ya ku hatin hatiye avakirin, ev şoreşa Rojava xwedî rolekî meselen şoreşekî çawa ye, tecrûbeyekî çawa ye. Ji ber ku şoreşan bi fikr û fikrên netewa demokratîk bi pêş ket û heya roja îro berdewam kir. Heya roja me îro jî ragihandin xwedî rolekî pir esasî di nava şoreşa Rojava de digire. Derxistina meselen pirsgirêkên civakê, rastiyên êrîşên dagirkeriyê yê ku li ser vê herêmê tên. Ji ber ku me şoreş ava kir ama hîn em berdewam dikin. Hîn şer berdewam dike, hîn êrîş berdewam dikin. Dewleta Tirk û çeteyên wê heya roja îro êrîşên wan yê dijwar li ser herêmê çêdibe. Ew jî ji erkên sereke yê ku ragihandin îro dilîze û van rastiyana derdixîne pêş. Wek me got yanî ji alî bernama de, ji alî dosya de, ji alî her dîmen û fotrafên xwe de ragihandin îro ji bo di sala yazdemîn ya şoreşê rola xwe baş berdewam dikin. Bi boneya yanî bi boneya salvegera yazdemîn em şoreşa Rojava li heme endamên ragihandinê jî em pîroz dikin taybet ji were Dirbêsî FM re em serkeftin ji bo heme xebatkar û qenal û ajans û radyoyên ragihandinê yê ku îro kar dikin em ji wan dixwazin û serkeftin ji bo we jî. Rojnamevan Jiyan Bozo nûçegihana Herêma Cizîrê ya Rêveberiya Xweser. Yanî destpêkê ji bo ku em li ser şoreşa 19 Tîrmehê nirxandinê xwe bikin di serî de berî her tiştî silav û hurmetê xwe ji hemû kesên ku di şoreşa 19 Tîrmehê de cihê xwe girtin ji malbatê şehîdan re li li giyanên hevalên şehîdî ku di berdela ji bo avakirina vê şoreşê giyan asta şehadetê em vê roja pîroz li wan pîroz dikin. Bi rastî şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa civaka ku bi salan me digot wenda bûye. Bi salan mafê ku li em bêjin li Sûriyê bi taybet ku wekî Kurd em bêmaf bûn û ne tenê Kurd hemî pêkhateyên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dijiyan ji bo tevayî kesan bû çirûskekî ku tu li ser wê bingehekî azad ava bikî. Bi rastî şoreşa 19 Tîrmehê bi taybet ji bo jinan pêngavekî mezin bû. Îro bi saya wê hemî jin li Bakur Rojhilatê Sûriyê xwedî rolekî mezin in, xwedî maf in, dikarin di her qadê de cihê xwe bigirin û pê re bijîn. Yanî bêjim jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi şoreşa 19 Tîrmehê re mora xwe li cîhanê xistin, bûn mînak ji hemî jinan re. Him di milê siyasî de, di milê eskerî de, milê diplomasî de jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn bersiv ji şoreşa xwe re. Ji ber ku em dibêjin şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî şoreşa 19 Tîrmehê ya ku me pê dest pê kiriye şoreşa jinan bû. Ji ber ku esasê hemî şoreşan li kîjan herêman dest pê bike bingehê esasî jin e. Yê ku gava bavêje tê de jin e jî û ev mîrasek ku ku me bi salan him Rêber Apo dabû dest me û mîrasek ku bi salan me ji hevalê xwe yê şehîd girtibû û hemî hevalê me yê aniha di çeperê şer de ciyê xwe digirin û di xebatê xwe yê siyasî û îdeolojî de jî cî digirin. Ew mîrasê keda van hevalan bû. Bi rastî erkê ku diket ser milê me wekî rojnamevan em bêjin şoreşekî ewqasî mezin, ewqasî giranbuha û berfireh ku her kesî digot aha ev şoreş wê êdî di vê rojê de bi dawî bibe. Mutleqa şoreşekî ku xeta sêyemîn hilbijartiye bi ser nakeve. Hêza wê tune ye, kes nikare li hemberî em bêjin modernîteya kapîtalîzm, li hemberî dewletên mîna Tirkiye û Sûriyê serî rake an jî şoreşekî nikarî dest pê bike. Lê şoreşa 19 Tîrmehê dikarîbû vê vê yekê baş îspat bike ku em xeta siyemîn temsîl dikin, xeta azadî, demokrasiyetê. Ji bo wê jî gavekî mezin bû ji bo her kesî ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dijî û bi taybet jî em bêjin ji bo jinan. Tabî wekî ragihandin tiştekî diket ser milê me de ku em van van mijaran tevayî yanî destkeftiyên ku hatine bidestxistin hemî tewsîqkirina wan bû ji bo ku em. Bidin ragihandin ji dinyayê re ku herêma ku we digot jiyan tê de nabe, herêma ku we digot êdî aha anha wê bikeve, biçe, wenda bibe, şoreşa ku we digot em bendenekê bikeve, êdî mînak e ji hemî gelan re, ji hemî pêkhateyan re, ji hemî dinyayê re bi sedan hevalên me aniha hevalên jin di ragihandinê de cihê xwe digirin, bi kedekî mezin di hemî saziyan de kar dikin, xebat dikin. Bi dehan hevalên me jî giyana asta şehadetê. Hin hevalê jin jî, hin hevalê xort jî ku di beşê ragihandinê de kar dikirin ji bo ku em bêjin ragihandina heqîqetê ku her kes jê ditirse. Heqîqeta ku ji dinyayê re dixwestin biçewisînin ku gelê Kurd gelekî em bêjin paş ketiye, nikare tiştekî bike, gelekî timî dibê kole bimîne. Lê gelê Kurd bi saya roja em bêjin şoreşa nozdeh tîrmehê ne tenê ji bo xwe, ji bo hemî gelên ku anha li Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin şoreşekî ewqasî giranbuha dan meşandin û dan avakirin. Ev şoreş dibe mînak ji hemî gelê Rojhilata Navîn re ku em bêjin şoreşa ku li ser esasê netewa demokratîk biratiya gelan bê avakirin mutleqa wê bi ser bikeve. Ji bo wê jî wekî jin jî heya niha di gelek qadan de me got cihê xwe de hatiye girtin. Jinan dikarîbûn rastî jî tevî zor û zehmetiyan yanî her kes jî dizane ku di vê şoreşê de êrîşên herî mezin hatin kirin û bi taybet em bêjin li ser jinan ji ber ku ji bo ku tu gelekî bixîne, ji bo ku tu gelekî û netewekê wanda bike destpêkê tu jin dikin hedefa xwe lê jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi şoreşa 19 Tîrmehê re dikarîbûn wê yekê berovajî bikin û bêjin hebûna me, hebûna şoreşa me, azadiya we hemiyan di bin siya me re derbas dibe. Rastî jî gavên pir pîroz bûn. Ya ku dikeve ser milê me ji niha û şûn de, mîrasa 19 Tîrmehê berdela wê gelkî giran bû. Me di vê şoreşê de bi hezaran hevalên şehîd dane, bi hezaran jinên me giyan asta şehadetê heman berî çend rokî bû di bîstê Hizêranê de hevrêya me heval Yîsra giya asta şehadetê û heval Leyman. Ji bo wê jî ji bo ku em li keda van hevalan xwedî derkevin, li keda jinên ku di berdela vê şoreşê de canê xwe dane û ji bo azadiya me têkoşiyane, Divê em asta tekoşîna xwe daha zêdetir bikin, daha xurttir bikin, li vê şoreşê daha xurt, daha zêdetir xwedî derkevin. Ji ber ku şoreşa me şoreşa azadiyê ye, şoreşa wekheviya gela ye. Ji bo mîrasekî ku em netewa demokratîkî ku her kesî wekhev dike û ji bo wî kar dike, ji bo wê jî em gerek li vê şoreşê xwedî derkevin. Şoreşa ku me bi berdelê wiha giran dest pê kiriye, xwedîderketina wê erkê me hemiya ye. Ji bo wê jî di vê rojê de wekî jiyan, wekî rojnamevanekî ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê kar dikim, carekî din soza xwe nû dikim ku bi qelem û pênûs, bi pênûs û lênûsa xwe û kamîreya xwe heya ku ji min bê, heya ku damleyekî xwîna min hebe, heya ku nefes li vê dinyayê bigirim jî ji bo ku ez bêjim ez neynika gelê xwe bim, ji bo ku ez karibim heqîqeta ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê, jiyana ku anha em dijîn û berxwedaniya ku li vî li vê herêmê tê kirin ragihînim, heya dawiyê jî ez ê bi wijdan kar bikim û ji bo vî gelî jî têkoşîna xwe daha bilindtir bikim. Di dawiyê de ez dibêjim ji hemî gelê me re 19 Tîrmehê li we pîroz be, di hêviya salên xweş û li welatekî azad bi rêbertiyekî azad re em hemî bi hev re bijîn. Rojek nû li me hilat, ma şoreşa Kurdistan derket qonaxa felat. Şad be gelê Kurd şa be, rojek nû li me hilat, ma şoreşa Kurdistan.